Mihemed Deqorî, rojnamevan ji Elmanya biriya Skypê bi me re bê. Dem baş kak Mihemed, destpêkê de tu wek rojnamevan tu vê yekê çawa dinirxînê di rojname Guardian hatiya ku dibêje hêzên pêşmerga ew baştirîn çek in heger beramber rêxistina DAIŞ'ê rawestin. Yanî tu vê yekê tu çawa dixwînê wek rojnamevan? Ez di destpêkê de ez dixwazim bêjim ku dewletek wek Amerîka bi hêza xwe û bi dîplomasiya xwe û bi siyaseta xwe tevî ti şerî nabe ku berjewendiyê wê têd nebit. Yanî ew ew Amerîka ku gorî nerîna min ew Amerîka hewl didin ku berjewendiyê xwe lê biparêzin li Li Kurdistana, li herêma, li herêmê her wisa li her derê ci berjewendiyê wê tadelê tê. Ji bo vê yekê ez dibînim ku Amerîka jî ti gav navêje le gava wexta ku nas bikin ku eva hanê tê tê dikeve wî warê han de ew armanca wan pêk tîne ku wan wan berjewendiyê wan diparêze. Hêza pêşmerga hêzek yanî cêşek munezem e. Cêşek bi tertîb e. Ew cêşa hanê her wisa hewl didin, ew cêşa hanê ew Amerîkî jî ne hewl didin ku pêşmerga re herdem gav bi gav bavêjin û ew erde ke Amerîka ke bistîne ji çi ji çi ji DAIŞ'ê qewetek hebe wê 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 wan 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 cêşê bistîne dagire. Li wek wek vê mesela hanê mesela li Sûrî peyda nebû. Ji bo vê hawî ewana amade ne ku ji bo li Herêma Kurdistanê vê gava hanê bavêje. Belê. Yanî heta çiqasî ew peywendiyê xurt bi hêz di navbera Amerîka û Herêma Kurdistanê de hene? Ez ez dibînim gorî bûyerê çêbûne ew ew girêdana hane girêdanekî em karin bêjin girêdanek muhim e. Em dibê karin bêjin girêdanek xurt e jî ji ber ve ev ev bûyerê li Kurdistanê û li herêmê çêbûn yanî herêm karîbû hêzek wek Amerîka bîne bîne derbas ki warê leşkerî tevî got ke em dizanin got ke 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 Barack Obama ji destpêka siyaseta xwe di gava wexta derbas bû û û hukm li Amerîka girt ne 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 wek ne bi tedxula eskerî re bû, dijî vîya wî bû, lê Herêma Kurdistanê xuya kir û bi zanebûnek dîrokî ku çawa ke dewletê dinyayê hemî ne hew Amerîka, her wisa li Ewropa, li Almanya bi taybet ev tiştê hanê anî serî û ew ew tiştê ê berjewendiyê miletê Kurd û mesleha miletê Kurd zanîbû çawa biparêze. û tê xiriya. Belê kak Mihemed wek niha te destpêkê de te da xuyakirin ku yanî Amerîka heger berjewendiya wê di ti deverê de nebê ew destê xwe naxê. Baş yanî heta çiqasî niha Amerîka li vê derê berjewendiyê xwe diparêzê yan em bêjin Herêma Kurdistanê diparêzê? Belê. Em bêjin nebêjin yanî mesela miletê ê Êzidî wekî wekî miletekî Kurd e ew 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 êrîşa hatî ser wana mesela hewl dan ku ku wana yanî wan ji koka wan dirakin her wisa wilo fileh bûn ev her dukana jî girêdana wan bi herêmê ve xurt ve bû ew girêdana han wexta xwe avêtin Hûn çûn herêmê neçûn ti deverê din. Ew çîka hanê zimbolekî qewîm bû û xurt bû ku herêm kare wekî wek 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 dewletekê serbixwe wek însanî siyasetmedar wekî wekî hêz wekî siyaset ku van van berambera hemî bînin cem xwe û û wan biparêze. Ev çîka hanê îşaretek bû zimbolek bû ji bo hemû dinyayê ku herêmê Kurdistanê amade yê. Ku ge peywend ke ku ge her însanê deriyê wan xi ge bi mafê însana re ne bi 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 parastina diyanata ve re ev tiştana li dewletê Ewropî rolê gelekî mezin dîze. Yanî di nav di nav di nav civaka Ewropî di nav mujtemeyê Ewropî de û Emrîkî de ev tiştana gelekî rolek mezin dilîze. Em tev wilo jî dibînin ku ge Yanî wekî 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 mêdyên belkî ne em ne wekî Kurd em ne gelkî serkeftî bûn ku em bigî em em her tiştê xwe bigînin Ewropiya lê siyaseta herêmê û heta vê gavê gelekî serkeftî bû ku berjewendiyê miletê Kurd. Têxe wê riya dirust e û peywendenî baş û xurt bi hêzên dewletî ve girêdin. Belê. Yanî niha heta çi radeyê Amerîka ji rêxistina daiş metirsiya wê jê heye? Yanî em bêjin metirsiya Amerîka li ser berjewendiyê xwe. Baş e niha em dibînin firehbûnek dikeve vê rêxistinê roj bi roj. Yanî ji Sûriya derbasî Iraqê bûn her wiha gelek ciyê din derbasî bibin. Heta çiqasî Amerîka ji vê rêxistinê tirsê ku bandora xwe li ser berjewendiyê wê bike ne tenê li Sûriya û Iraqê. Em dizanin ku yanî girêdana dewleta bi hevdû re bes girêdayî bi mesaliha ve girêdayî bi berjewendiyê wan ve. Dewletek wek Amerîka bi hêza xwe û qeweta xwe guhê xwe di wê mentiqa han de tiştnî sereke jê re hene. Yanî a yekemîn em bêjin ku Tiştê girêdayî bi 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 niftê ve ew mesela na hemî pê parastin û her wisa jî yanî ew riya riya niftê li wê mentiqê jî bê parastin û û û û zerer pê lê neye û li îqtîsada dinyayê hemî neye yanî ekonomiya dinyayê hemî bi bi vê meselê bi girêdayî ye. Ya di dua mesela diyanata ve û ew hewldana a DAIŞ'î ge hewl da ku ge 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 êzdiya û û û krîstana hemî mehf bike. Ew tiştana, ew berjewendiyana ferz kir ser Emerîka û ser dinyayê hemî ki derbas bin vê çîkê. Ez dibêjim nû DAIŞ jî demek dirêj stend, yanî bi wextekî dirêj stend li Sûriyeyê heta ew rehê xwe berda û ew çavê xwe yî qirêjî gemarî îrhabî berda ku karîbû milet hîn û hîn bi alî xwe bibe û radîkalê dinyayê hemî bînin. Yanî em îro roj zanin Wezara Xariciya Emrîkî gotî zêdirî 12,000 leşkerê li çûne Sûriyê, yanî ev 12 hezarana ji Ewropa, ji Amerîka çûne, ev 12 hezarana xeterek gelekî mezin wê bikin ser ser pêşeroja van dewletan ve. Ji bo vî hawî vi giştikî ve ev ya derfetek û firsetek ku ev dinya hemî bi hemberî bi Kurd bi herêm re bisekinin, ji ber herêm bi rastî xwe îsbat kirî heta vê gavê. Google kare van van rola rolê mezin bilîze. Belê. Kak Mihemed, yanî niha ji aliyekê din heger em li ser rawestin, rêxistina DAIŞ niha ji aliyê li Sûriye em bêjin gelekî fireh bû niha hatiya Herêma Kurdistanê destê xwe datîne destpêke de ser gelek deverê Kurdî. Başa armanc ji vê yekê çi ya? DAIŞ çi ji deverê Kurdî dixwaze? Armanca DAIŞ zelal e. DAIŞ hêzeke ez yanî wekî însanekî ser bi xwe ez lê dinarim ne girêdayî hinek gelek rê didim meselak muamerak dew dinyayê ve li piştî DAIŞ sekiniye nizam çi ez wilo nabînim. Ez dibînim ku DAIŞ ev radîkalê dinyayê hemî bi rastî Gihand wî wê qonaxan ku radîkalê dinyayê qaneh bike ku no ev Sûriye û Iraq wek dibêjin welatê cîhadê ye, dikarin werin vê dekê û cîhada xwe bikin. Ew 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 firseta han û ew derfeta hanê wê tu carî nestendibana gi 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 dewletê dinyayê hêzê dewletê dinyayê hemî bi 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 şoreşa Sûrî ve bana. Lê ewana îro ro dixwazin gi. Ez dibînim gava her her dewleta kurdî nêzîk dibe, her ew xewna kurdî nêzîk dibe, her wisa qewetnî hene di di mentiqê de naxwazin ew tiştê hanê bi ser keve, naxwazin ew dewleta hanê biheqiqe, naxwazin ew Kak Mihemed, heta çiqasî mesailên civakî, umûrên dînî, olî heta çi radeyê bandora xwe kir li ser firehbûna rêxistina DAIŞ'ê, wek niha em bi erebî bêjin hadîna, yanî heta çi radeyê hişt got fireh bibê? Belê, anaka em dixwazin ez ê wilo bi kurdî bêjim, yanî Sunne di hundirê Iraqê de piştî Seddam Hisên ket ew ew Malikî siyasatî hemî bi rastî şofinî bûn û unsurî bûn, çilo dijî Kurda bû her wisa jî Tu sinabo. Ew ew tiştê ew diktatoriyatê mentiqî gava wexta vê zexta hanê li ser terefekî dikin, derfetê didin însanê radîkal ku ki xwe çekdar bikin û xwe miletê xelkê bikişînin. Ez dibînim ku ki DAIŞ. DAIŞ heta aneka bi ser nediket kava ku bi siyasetî wekî wekî Malikî tiştê bi serê Iraqê dikir. Yanî ku Malikî ku bi mafê merova ba û ku ku ew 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 hêzê ew siyaseta han ew sulta tewzî bikirana û ew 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 sunne jî muşarekak bi ra tevî tevî di hukmê Iraqê dibikirana wê ew tişta ya hêj nedibû. Ez em dizanin jî ku hadînak heye ew hadîna hanê Seba van tişta ye, seba diktatoriyetê ye. Tev vê giştikî jî em bi hêvî ne ku ke vê qeweta hanê eva Kurd dikin û ke eva Emrîkî û Çîk dikin ku ke beşekî ji sina, beşê ê zanayî, baqilî ê ke îmkan hebe bi wan re danûstendin bike, ge ew jî milê xwe bidin milê Kurda û dijî DAIŞ bişuxilin. Ji ber DAIŞ ti carî lêkirinê nake, em ti carî nabihîzin DAIŞ ti lêkirin ti deverê kiriye. Kak Mihemed. Ne jî nayne ne ji sinar e û ne ji xeyrî sinar e. Belê. Nihat li Elmanya dimîne, helbet tu li wê derê rewşa van umûrat dişopînê. Yanî heta çi radey sehafa Amerîkî, medyayên wê li ser van umûra radiwestin wek vê rêxistinê? Bi rastî em yanî tiştekî tiştê ji gava wexta ev ev bûyerê li Herêma Kurdistanê bûye ez dibînim ku gi mêdyên di hundirê Elmanya bi zat de bi taybet li Elmanya gelekî vê çîka hanê dişopîne û û gelek lêkolîna û û li ser dike û gelek me gelek nivîs û û di her deverê de me ser vê mesela DAIŞ dîtiye. Ez dibînim eva hanê girêdayî bi serkeftina siyaseta Belê gelek spas ji bo Mihemed Deqorî siyaset.